Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Peyva di duê ji Rîsale-i Nûrê, peyva di duê. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil geyb. Sadakallahul azîm. Eger tu bixwazî bizanibî ku di îmanê de seadet û ni'meteke çiqas zêde û lezet û rehetîke çiqas pir heye, li vê çêrok û temsîlê binêre lê guhdarî bike. Zemanekî du mirov hem ji bo keyfê hem jî ji bo bazirganiyê diçin geştê. Zemanekî du kes hem ji bo ku keyfê bikin hem jî ji bo ticaretê bikin diçin geştê ango gerê. Yek ji wan her du mirovan xweperest bû, bedbext bû. Ew dikeve li aliyekî, yê dî xwedabîn bû, bextewar bû, li aliyê dî dikevin ser rê û diçin. Ew mirovê xweperest ango yê berûxwe ji ber ku hem xwedigom bû yanî xema xwe tenê dikir, hem xwedendîş bû yanî tenê hizra xwe dikir, hem bedbîn bû yanî qaramsar bû, cizayê bedbîniyê dibîne û dikeve memleketekî ku li gor nezera wî gelek xerab. Dibîne li her derê qêrîn û hawara bêçareyên belengaz e ji destê mirovên zorbe û ji texrîbata wan. Li her dera ku ew lê geriyayî rewşeke hal û xemgîn û elîm dibîne. Welat hemû her wekî ketibe şîneke giştî yanî heçku li her derê taziye heyî. Ew bi xwe ji bo ku vê rewşa elemnak ya elîm û tarî hîs neke, ji serxweşiyê pê ve çareyekê nabîne. Lewro her kes jê re wek neyar û biyanî, yabancî, xuya dikin. Û li derdorê jî cenazeyên bi dehşet û sêwiyên ku bêhêvî digirin dibîne. Wijdana wî di nav îşkenceyê de dimîne. Yê dî xudanas bû, xudaperest bû, heqendîş bû, exlaqxweş bû ku kete memleketekî wisa ku di nezera wî de gelek xweş. Aha ev mirovê qenc li her dera welêt şahîneteke giştî dibîne, li her derê şahîdetê dibîne. Li her alî zikirxaneyên di nav keyf û surûrê de, şehrayîn yanî bajarê xemilandî, cezbe û şahîdetê tên dîtin û her kesî ji xwe re dost, xizm, mirov dibîne. Li hemû welêt bi sloganên her bijîn û sipas şahîneteke Terxîsoto giştî tê dîtin. Hem bi tekbîr û tehlîlan, bi kêfxweşî dengê dihûl û muzîkê yo çûna leşkeriyê seh dike. Hem bi tekbîr û tehlîlan, bi Allahu Ekberan, bi La îlahe îllallahan, bi kêfxweşî dengê dihûl û muzîko yo çûna leşkeriyê seh dike. Ji dêl wî bextreşê hevalê xwe yê ewil ku hem bi elema xwe hem bi elem û hemû xelqkê elemnak bûyî, ev bextiyarê he hem bi surûra xwe, bi kêfa xwe, hem bi surûra hemû xelkê mesrûr û muferreh dibe. Hem bazirganiyeke baş dike, ticareteke baş dike û hem şikrê Xwedê dike. Paşê vedigere rastê wî mirovê dî tê. Yê hevalê xwe tê. Rewşa wî fêm dike. Jê re hal û dibêje, Malneketo, tu dîn bûyî, xerabiyên di hundirê te de, di zahirê te de xuya dike ku tu wisa wehm dikî ku ken girîn e. Terxîsat şerandin û talan e. Hişê xwe bide serê xwe, dilê xwe paqij bike. Hetanî ev perdeya bûyî musîbet li ber çavê te robe. da ku tu karibî heqîqetê bibînî. Lewra memleketê melikekê ku heta tu bêjî dadwer, dilovan, raîyetperwer, bihêz, întîzamperwer û mihrîvan, hem memleketekê ku ewqas eserên tereqiyat û kemalatê yên li ber çavê me ne nîşan dide, nabe ku wek awayê ku tu wehm dikî û nîşan didî welê bin. Paşê hişê wî bextreşî hate serê wî jovan dibe, dibêje. Belê, ez ji ber vexwarina meyê dîn bibûm. Xwedê ji te razî be ku te ez rewşeke ku te ez ji rewşeke dûjehîn ya wek ya cehenemê rizgar kirim. Ey nefsa min! Zanibe ku ew mirovê pêşî kafir e yan jî fasiqê xafil e. Di nezera wî de ev dinya şîneke giştî ye, taziyeke giştî ye. Hemû jiyandar yanî hemû canli ew sêwî ne ku bi sîleyên veqetan û zewalê digirîn. Heçî heywan û mirov in, ewana bêxwediyên bêserûber in ku bi lepûşkên ecelî parçe parçe dibin. Mewcûdatên mezin ên wek çiya û deryayan di şûna cenazeyên bêcan û bidehşet de ne. Wekî van ji kafiriya wî û ji dalaleta wî gelek ewhamên elîm, mandîker, bi dehşet çêdibin. Ji hêla manewî ve azarê yanî ezabî didin wî. Heçî mirovê dî ye, bawermend e, ehlê îmanê ye. Xaliqî nas dike, Xwedê nas dike, tesdîq dike. Di nezera wî de ev dinya zikirxaneyeke rehman e. Te'lîmgaheke beşer û heywan e û meydaneke îmtîhanê ya mirov û cinan e. Ev mirina heywan û mirovan hemû jî terxîs in. Ev mirinên heywan û mirovan hemî jî terxîs in yanî xilasbîna ji eskeriya heyatê ne. Yên wezîfeya xwe ya jiyanê qedandine ji hêla manewî ve bi awayekî kêfxweş ji vî diyarê pûç, ji vî diyarê fanî diçin alemeke din a bêxirûcir, bêxirecir. Da ku ji wezîfedarên nû re cih vebe. Ew dimirin diçin da hindî bên vê dinyayê. Ew werin bixebitin. Heçî ev welidîn û zayînên mirov û heywanan in, hemû çûyîna wan a leşkeriyê ye. Dikevin bin silahî de û diçin ser wezîfeya xwe. Hemû giyanewer, yanî hemû canli her wekî leşkerekî wezîfedar, her wekî eskerekî wezîfelî ê kêfxweş û karmandekî dirist ê memnûn in. Hemû deng jî yan zikir û tesbîhên ji destpêkirina wezîfeyê û şukr û muferrehbûna ji korberdanê, ji paydûsê tênin yan jî ew nexme ne ku ji keyf û xebatê çêdibin. Di nezera wî bawermendî de hemû mewcûdat her yekî xizmetkarekî şêrîn ê seyîdê wî yê kerîm û malikê wî yê rehîm e. Karmendeke wî yê dost e û kitêbeke wî ya şirîn e. Gelek heqîqetên din ên xweşik, bala û lezîz û şirîn ên wekî van ji îmana wî tecelî dibin, tezahur dibin. Nexwe di îmanê de dendikeke tobaya biheştê ya manewî heye. Nexwe di îmanê de dendikeke, toveke, dora tobayê ya biheştê ya manewî heye. Heçî kafirî ye, heçî kufr e, tê de tovê ziqûmeke dûjehê ya cehenemê ya manewî heye. Nexwe selamet û ewlewî tenê di îslamiyetê de û di îmanê de ye. Madem wisa ye, divê daîma em bêjin Elhemdulillah ala dînil îslam we kemalil îman. Bi vî awayî dîsa em guhîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.